Zêde em nema tên bîra me lê di wê çaxê de di wê demê de gel gel wek bingeha gelêrî Kurd li pişta Partiya Siyasî Kurdî bû bi taybet jî di wê hilbijartina ku çêbû dema ku sê endam sê serkirdeyên Kurdan di Barlemanê Sûdê hatin hilbijartin. Em dizanin bê ça çiqasî bê ça milet piştgiriya van partiya kir. Partî Kurda bi giştî bi giştî ya ew demek xuya ye ew bi haftin yani em bibêjin imtîzacek di navbera bingeha gelêrî û a Kurdî û partî siyasî di Kurdî de hebû. Ta wê radeyê. Rast, rast. Ez tevlî te min dibêne. Xwedê hemû ez ez bes berdewam bikim. Dema min nîqaş de em dibêjin partiyên siyasî ez ne dibêjim yani ta çawa bêjim yani ew partiyên siyasî hatin avakirin li ser esasê got em bêjin yani yani çawa dibêjin ne got partîkî adwî di nav civakê de ew partîna ne adwî bî ne di nav civakê Belê. Heta demeke di nav civakê de ema roj roje êdî ji xwe civakê qetan yani nebû ji nebû Ew partiyên ku em bêjin ew ew rewşenbîrên ku vê re dibêjin rewşenbîrên adwî. Yanî ev tişta di di nav Kurda de heta di nav Sûriya de jî nehat avakirin. Lê ema di wê demê de partîkî nû hat avakirin, Partiya Karkerê Kurdistanê. Ew partiya karî ku wê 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 kêmasiyê wê ku em bêjin wê wê valabûna tije bikira. Yanî wek ku em zanin ku wê partiya ku hatiye avakirin salê 78 de bû û dest bi ava xwe kirî bi tevgera xwe yanî dest bi hereketa xwe kiriye ew ji esas milet de derket yanî hewldanên wan û damezrandina wan li ser esasê milet ne li ser esasê ku ew liyakî be milet liyakî be yanî ji ber wê wê valabûna hebû ku Li dilê wê yanî ji ber wê milet bi wê bi wê tevgerê zêdetir tesîr bû. Lê ema partiyên dîtir ez niha naxwazim wek yanî ez bêjim partî ne û ew jî partî yan ez dixwazim pê jî bigînim wek yanî niqteyek pir girîng partî dema ku tu hatine di wê dem di wê merhele di wê wê pêvajoyê de hatine avakirin di merhelakê de ji ber ku milet êdî dixwest mafê xwe bistîne mafê xwe yê netewî. Hişmendiya netewî hingî ava bû li cem re, ji ber wê wê dema jî demekî ku dikare yani tu nikare tebîrî xwe bike ille bi rêyê partiya, ji ber wê partî karî bî dewrê xwe bistana. Lê ema piştî ku hinek hinek yani hinek ew hatin guhertin diyalî duwelî de heta diyalî fikrî de heta diyalî sosyolojî de êdî yani perçebûnek yani dûrketinek navberê partiya û milet de çêbû. Di wê demê de Partiya Karkerê Kurdistanê hat avakirin bi rengekî ku karibe wê valabûnê tije bike û bi rengekî karibe bibe xitabekî civakî yanî xitabekî sosyolojîk. Ji ber wê yan serkeftinek di wê demê de çêbû. Belê, belê. Belê mamosta wekî ku em dizanin di piştî salên notî de dawiya notî dua de belkî Bêhtirîn guherînek bingehîn û ji rehê wê de guherîn di siyaseta cîhanî de çêbû piştî heriftina welatê Sovyet. Wekî te destpêkê de jî got bandora ramanê Sovyetî wek ramanê Marksî Lenînî li partiyê Kurda hebû. Ê baş e em bibêjin piştî heriftina wek Sovyet wek wek sîstem sîstemeke sosyalîzm di cîhanê de li beramberî sîstema kapîtalîzmê hate hiriftandin. Gelo ta kîjan re de em bibêjin bandora wê li ser ramanê siyasî Kurdî hebû. Gelo erênî bû bêhtir wek em bibêjin bêhtir bû siyasî fikrekî siyasî waqiî jîwarî yan em bibêjin ramanekî bêhtir li paş ket. Ev piştî hilweşandina yani em bêjin Îtîhadê Sovyetî êdî fikrandinek niha hat avakirin lê hema ne hema yani ne hema di eyn yani tu karê bêjî hema piştî salên nodî de êdî hinek tişt hat avakirin lê hema ew wek Vanê bêje piştî nodî hetanî di sala 2000î wek yani pê re dibêjin sobetel anthropology. Yani milet êdî partî di ew ke de çû yani di sobet ke re derbas bû. Ji ber ku wê proja yan jî em bêjin wê wê fikrandina ku dikarîn îtîmad bikirana ser wê ew nîhat. Ji ber wê jî em nikarîn êdî edawatê wan yanî ku karibin berdewamiya xwe ava bikin feqet hinkî di yalî şeklî de bû. Yanî nikarîn êdî yanî tu berdewamiya xwe ava bikirane ji ber ku wê edewatina cem wana nema yanî yanî dema ku em bêjin yanî hêviya ku di partiyên siyasî yanî partiyên ku dixwastin mafê xwe bibin giştî li ser esasê ku çawa Markes yan jî çawa Lenîn yan jî çawa Stalîn Giştî ye ew jî hişmendiya û teknîkî giştî li ser wê wê tiştî hat avakirin. Lê ema piştî salên nûdî dema ku ew hat hat hilweşandin êdî wê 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 ewa nema yanî wê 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 tesîra nema wê bandoriya nema ji ber wê di wê merhelê de yanî di salê nûdî de heta salê 2000î de hinkî fikrandinek çêbû çawa em karibin xwe ji vê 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 qonaxê derbas bikin. Vê pavrojoyê derbas bikin ji ber ku êdî yanî di aliyê din de lîberalî hebûn yanî fikrandinên lîberalî ê ku qewmî hebûn ê ku hizb hebûn û di aliyê din de jî fikrên ku em bêjin marksî hebûn. Marksî êdî nema ji ber wê avakirinek nû hat dixwestin ava bikin lê hema yanî tiştekî ne hêsan e te hema tu fikrekî nû yanî damezrandinek fikrekî nû pir yanî yanî qers e yanî giran e. Ji ber wê yanî dikare bêjê di wê demê de tu nikane bihesibîne ew partî wê tesîra xwe yê çi bû. Tersî wê eksî wê temamen tu mulaheze bike piştî salê nodî êdî tesîra partiya di nav miletê Sûriye de êdî nema. Yanî dikare bêjê êdî fikrandinek nû esasek fikrandinek nû Yawaş yawaş dihat avakirin. Ew fikrandina nû jî zaten piştî 2002 ya 2003 hat peydekirin. Lê ema bi giştî partiyên siyasî ew rê wê tişta nikarî yanî xwe ji wê merhelê û pirsgirêk di vir de heta niha em di wê merhelê de yanî partiyên siyasî di wê merhelê de jiyan dikin di merhela ku partî be feqet yanî yanî fikrandinê partiya tenê bike fikrandinê ku Çawa diyalî partî tenê ji kitaba xwe çêke, ne diyalî civakî de, ew jî ne diyalî heta siyasî de jî. Heta niha partiyê xwenîşan din li ser esasê feqet partî ne. Lê ema guhertin çêbû, yanî guhertin diyalî hişmendiye de çêbû, êdî yanî diyalî hişmendiye milet de çêbû, milet xwest got guhertinek were avakirin piştî yanî piştî hilweşandina. Îtîhada Sovyetî lê ema mixabin ev jî feqet ne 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 pirsgirêkek di nav Kurda tenê de bû. Pirsgirêkek hema di hemû Rojhilata Navîn de yanî pê piştî ku Îtîhada Sovyetî hilweşî êdî ew wê edaweta neman ku xwe ji nû ve ava bikin. Ji ber ku nû ve avakirin wek dibêjin ronakberî gerek e yanî tenwîrek gerek e. Ew tenwîra jî yek jê esasa tenwîr dikare be yanî dikare be dibêjin yanî şeca gerek hebe li cem partiyan ew jî şecakî hişmendiyê hebe ku dikanibe derbasî qonaxa nû bibe. Lê ema hinek tişt nexwest bibe û hinek tişt jî yanî metirsî hebû ku wê destledariya here yan jî partî xira bibe. Lê ema hinek partiya jî karî xwe ji wê wê tiştî derbas bike û karî xwe yanî derbasî ronakberiyê bî yanî karî yek tenwîrê ji me re ava bike. Belê mamosta ji xwe te got jî te kerem kir te got ew bandora Sovyat û girêdaneka partiyê siyasî bi Kurdî hebû bi hev re bi gelê rî re bi civaka Kurdî re lê piştî hilweşandina Sovyat hinekî wek birînekê çêbû di navbera di navbera partiyên siyasî û civaka Kurdî de Ta astekî. Ji xwe em bi giştî dijin civaka Sûriyê de. Gelo tu nabînê ji ber ku di hê serdema Sovyet de belkî bêhtir ramanek hebû, ramanekî Marksî hebû. Partiyê Kurda bi giştî bi aliyê Marksiyetê diçûn her yek li gor ramanê xwe. Ji bilî wênakê jî em bibêjin ramanekî netewî jî hebû ser cem Partiyê Kurda. Belkî ev bû her sedemên giring bûn ku hinekî gel bêhtir nêzîkî milet bû, gel bû. Piştî heriftina Sovyet, piştî salên ku Sovyet hilweşiya û mirov bi rastî jî dibîne ku hejmariya partiyên siyasî pirtir bû, gelek bû. Yanî em zanin ku zêdeyî sînorê xwe derbas kir hejmariya partiyên siyasî Kurdî. Tu nebînê ku ev ji hev derzbûna han sedemek jê ku ramanekî giştî komelayetî fikir came ba Kurda ew ba di ramanê siyasî Kurdî de tune bû. Rast e. Bi xwe dikare bêje niha hilweşandina yanê Îtîhadê Sovyetî hêj ku me got me ku aniye zimanê valabûnê çêdibe. Li ser wê esasê wê valabûna hinek partî nikarî wê valabûna îstîwab bike. Ji ber wê jî hinek yan înşiqaqat çêbûn yan ew em bêjin perçebûn di nav partiya de çêbûn êdî partî yanê zêdetir bûn. Ew yan çawa dikare bêje êdî partî hatin avakirin bes feqet ji bo partîbûnê. Yanê tu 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 zêdebûn cem wan nîne. Yanê eger ku te niha te sîstemên wan yê yên nîzamdewletî wan te bînê li hemberî hev qise dike eynî tişt e. Yanî tu tu zêdebûn tune. Tê manê ku ew parçebûna bes feqet ji bo ku partiyekî xwe ava bike. Ev jî bî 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 rengek yanî yanî zêdetirî ku bibe esasekî xwe yî civakî yan jî esasekî xwe yî siyasî bî modelek bî rengek wê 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 demê de wê dema ku we bîye zêdetir milet êdî baweriya xwe bi partiyan nemaye ne bi partiyên me yî siyasî ê qewmî nemaye. Di vir de te tiştek anî ziman. Ne gerek em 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 baş bizanin Marksiyet ne ku em bêjin tiştekî li li dervayî dewletê. Marksiyet zaten li ser esasê dewletê xwe ava kir û li ser esasê qewmiyetê xwe çêkir. Yani ji ber wê Marksiyeta Markes pê van dikir. Hersê got Marksiyeta got piştî Markes yani em bêjin me bade Markes. Yani Marksiyeta got em me pê van yani ê got partiyên Siyasî pê van dikin markîsiyetkî netew perest ne markîsiyetkî dikare bêje wetenî. Ji ber ku em niha gerek em ferqê derxin navberê em bêjin netewperest û netew. Yani navberê weten weteniyê û qewmiyê. Tu carî kurd nebî qewmî. Yani kurd kurd netew netew yani kurd wetenî ye. Lema nebî qewmî. Ji ber ku esasek pirsgirêka yani esasek ku tu bêje tu netew tu netew li ser esasê got em bêjin em yani hevaltiya tê çêkirin ne li ser esasê dijmantiye. Ji ber wê dîroka Kurda sek ne dîrokî dijmantî tê de nîne. Ji ber wê dikare nikare bêje Kurd netewperest dikare bêje Kurd netew e lê ema ne netewperest e. Lê ji ber wê jî yani dixwastin ev xulqandinke çê bikin di wê demê de yani Kurd Kurdekî netewperest e Kurd êdî gerek mafê xwe bide li hemberî Got em bêjin pêkhateyên din, em bêjin ereb were tirk e were kî ye, ev yani wek dijminek ji kurdan re hat avakirin, dijminkî ku xweribe xwe partî xwe li ser wê esê avakirin û xwe çêbike. Lê ema di esasê kurda de ku kurd ti carî ne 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 qewmiyeta hişk ew nekir yanî nebûye hevalbendî qewmiyeta hişk. Ji ber wê dewleta Kurdan nehat avakirin ji ber ku tersî hişmendiya Kurdan ye, tersî tebîeta Kurdan ye. Ji ber ku heta niha em pirsikê pirs dikin, tim dibêjin çima Kurd nebî dewlet? Yanî esbabên wê gelek in lê ema bi texmîna min ji yek jê sebebê reîsî ku di Kurdan tu carî hişmendiya netewperest yanî tevlî nebû yan jî îstîwab nekir yan jî em bêjin Kurd ne Kurdekî qewmî bû, Kurd Kurdekî welatparêz bû. Welatparêzî çi dixwaze? Welatparêzî li ser esasê got hevaltiyê hat ava yanî tê çêkirin. Li ser esasê got ez xêrê xwe qebûl bikim. Ev jî tebîeta Kurda bû. Yanî di dîroka Kurda de heta Kurda xêrê xwe qebûl dikin. Ji ber wê dema ku vê partîna ev tişta hatin avakirin, dema ku markesiyeta qewmiyê yanî markesiyeta ku netewperest hat avakirin, tiştekî tersî vê civakê bû, tersî hişmendiya milet bû. Ji ber wê jî dema ku hilweşiyê êdî valabûnek çêbû. Vê valabûna bi xwe re parçebûnek hat. Ji ber ku vê valabûna nehat tijkirin, nehat nehat bi rengekî nû nehat avakirin, bi rengekî tenwîrî nehat avakirin. Ji ber wê êdî partî hat hatin avakirin, hatin parçekirin ji bo ku feqet bibin partî. Ema ti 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 ew xay tune bûne, ti ti fikrekî nû nikarî berdewam bike û heta nî jî ku berdewamiya xwe ava bike li ser esasê got îştîrakiya got hatiye hilweşandin yan jî bi ser esasê got netewperest. Ev tenê. Zaten her du yanî yek jê piştî salê nodî îflas bû, yek jî piştî salê 2000 îflas bû. Ji ber wê yanî yanî êdî em dikarin bêjin yanî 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 miletê kurd bi rengekî bi rengekî dikare bêje niha li piştî partiya dî, dû partiya dî me dibêjin me ba'de yanî piştî fikrandinê partiya xwe jiyan dike. Belê. Mamosta ji xwe go nizanim bi rastî gor go têgihiştim ser têgeha nije netewperî netewperestî belkî min di baweriya min belkî ne gelekî guncaw bê. Dikare bibêjin netewperwerî ye ew ji ber mamoste nijadperestî û netewperestî belkî weke tawanek weke tawaneke navdewletî tê yan temîz el-unsurî û el-fesl el-unsurî ye. Nizam tê çi nerînê lê meyzî dike ev baweriya te ye. Dê mamoste aniha ser ramanê demokratî ez dixwazim wisa te hinekî vegirên bi dîrokê de dîroka damezranda Sovyet û li ser ramanê Marksî dema ku wek cudahiyekê neyeksanîkê navbera Blîxanov û Lenîn û Trotskî de çêbû ku Blîxanov û Trotskî ji wan kesayetên gelekî jîr bûn di aliyê ramanê Marksî de û Lenîn jî ji xwe. Lê cudahîk navbera wan de çêbû ku Blîxanov û Trotskî bêhtir bi aliyê demokratî dibakirin. Lenîn bêhtir bi aliyê diktatoriya proletarya de ba dikir ji ber wî jî bû cudahî navbera de çêbû. Lê ev ne mijara me lê wek wek bingehekê ji ramanê demokratî re. Ramanê demokratî çawa derbasî nava ramanê siyasî kurdî bû. Ta kija redeyê ramanê demokratî dikarî bû cihê xwe di ramanê siyasî kurdî de bigire ta kija redeyê dikarî bû wê valayiya ku çêbûyî dagire û bêhtir jî wek em bibêjin komelgeriyekê di navbera gel û partiya partiyên ew ramanê siyasî kurdî de çêbû. Zane mamoste ez tiştekî bes tewdîq bikim min got Kurd ne ne netew yani ne ne yani ne qewmî ye ne netewperest e lê hema welatparêz e ev ferq bi cuda dibînim. Belkî me hîn me hînkî me negihîşte di dema qez ji axaftina me ev bû. Yani Kurd ti carî nebî netewperest e nebî û kesekî dixwaze mafê xwe li ser esasê dijmantiya xêrî xwe bibe. Kurd dixwaz ku mafê xwe li ser esasê hevaltiya xêrî xwe re bike. Ew jî ferq û cudabî navberê wetaniyetê û navberê qewmiyetê. Em xwest ez bes vê tewdîh bikim. Ji bo mijarê din jî demokrasî em hinkî ser şîrovekirinê dîrokî xwe re bêjin. Demokrasî bi xwe esasekî xwe dîrokî em weke ku em dizanin. Îhtîmal e ku cara yekem vê vê ku hat hat nivîsandin li ber destê Yûnanê. Lê ema berî Yûnanê jî yani heta dibîna yani her tim demokrasî hebû zaten yani dîrok li yalîkî de bi rengê demokrasiyê pêş ket. Lê ema dikare bêje esîne yani ji Yûnanî hewna yani fikrê demokrasî û fikrê qanûnî û fikrê destûrî wana 11 kirin. Lê em li ser esasê ku miletên din miletên Ez esîna esîna belê esîna dayika dayika hemû hemû zanistê bû. Dayika zagonê bû, dayika a şanogeriyê bû, ha belê. Kerem ke mamoste. Bixwe mamoste wek ku em bizanin feylesofa Almanya herî mezin Hegel dibêje tu carî miletek nebî nebî esasê tiştan. Hetim yani yani dibêje dikare bêje yani mukemmel ji xêrî xwe. Nebû nebû yani em bêjin esasê xwe ji xwe tiştan. Ji ber wê yani Yunan erê dibêjin dayika demokrasiyê bû lê hemû ez dibînim û zet xwe zaten ev axaftina heta feylesofên xerbî jî wekir dibê Yunan feqet tiştê ku berî Yunanê bûye ew wê kemilan lê hemû ewa xwe jî resma xwe jî kirî tewqîa xwe jî kirî ji ber wê jî yani em dikarin bêjin dema ku demokrasiya hatî terîfkirin li Yunanê ne ser esasê ku yani dibêjin hukm şah na tu carî Yunan negot esne negot Demokrasî hukm şah. Demokrasî cem Yunanekî muşarekt şah. Yani çawa millet tevlî rewşa siyasî bi rengekî nû bibe. Ne got em bêjin partiyek were hukmdariyê li serî milet bike yan jî rengên em bêjin hilbijartina pêş keve. Yani rengê hilbijartina û rengê got yani em bêjin hukm ekseriyet ev rengekî piştî sala 1900 sala 1500 derket. Lê ema di esasa demokrasiyê de ti carî ev ev renga ne renga nehat pêşxistin. Demokrasî li eser esasê çi qasa milet tevlî yani tevlî rewşî yani tevlî karê siyasî û karê sosyolojî bibe. Ji ber wê di nav Yunan de metirsiya herî mezin dema eke zalîman baş yani sîstema wana demokrasî lê ne demokrasî ne li hilbijartina mêze dikirin. Li tevlîbûna milet. Dema ku milet tev li bibe ev tê mane ku sîstema wan a demokras e. Dema ku milet tev li nebe ev tê mane sîstema wan a ne demokras e. Ev tişta yane ev esasa demokrasiyê bû. Ti car esasa demokrasiyê ne ku li ser esasê hilbijartin. Em em niha dibînin yanî 60% ji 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 dinyayê li ser esasê hilbijartina çêdibe. Yanî li ser esasê întixabatê dibêjin demokrasî. Lê ama ev yanî gelo çiqas ev demokrasî ya ne demokras ev pirsekî pir mezin. Yani ev heta Xerb dibêje em niha ne demokras in. Hilbijartina li Xerbê de çêdibe, berlamaniyê xwe di rengekî demokrasiyê de lê hemû çima dibêjin ne demokrasî? Ji ber ku rengê demokrasî a rastî ye hatî teşwîqkirin, hatî tezînkirin. Yani bi giştî bi derawet be. Ji ber wê jî yani dikare bêje demokrasiya ku em niha dipeyivin, em dibêjin demokrasî ne demokrasiya ku esaseke ji ji mileta bû. Em niha demokrasiyekî Feqet di rew di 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 ewê di astê wê yê hilbijartinî de tenê dê nextêne. Lê ema demokrasî tiştekî ji wê ji wê yanî meztir e û tiştekî ji wê mekirtir e. Ev fikrandina kengî çêbû tiştî got modern yanî em bêjin hedesê dest pê bû xwestin gotin xwestin hinkî desthilatdariyê xurt bikin ev mijarê demokrasiyê xistin mijarê hilbijartinê û li ser es wê esasê fikrandina hukm el ekseriyê derket. Ya me tu carî demokrasî ne ne ser esasê hukm ekseriyê bû ne esasê ser hukm şer bû. Demokrasî ser esasî îdarekirina yanî milet çawa xwe bi rê ve be. Ji ber wê heta yanî mesela Aristo pirtûk pirtûkek xwe te re jî dibêje polîtîk. Polîtîk heta li cem Yunanê negot siyasî yanî yanî em bêjin wê kesayetê ku karibe pêşengtiya milet bike yanî dibêjin yanî Yani karibe qiyada milet bike. Siyasî li cem Yunanê dibêjin hunera birêvekirina civakê. Yani li cem Yunanê ev ji ber wê taban Yunan ne ne tişta ne ne ji xwe berê hata ji ber ku wek me gotiye miletên berê Yunanê hebûn li ser wê wê tiştî yani li ser wê tiştî hatibûn ava kirin li ser wê tiştî jî yani yani berdewamî xwe çêkirin. Ev rengê demokrasiya roj wê êdî hên hat ewkirin yani hat hat xapandin û hat tezîfkirin heta got em bêjin Ev fikrandinê îştîrakî jî derketin û şîuî jî derketin û em bêjin fikrandinê lîberalî derketin. Em fikrandina lîberalî ser esasê wek ku em dizanin ser esasê çawa tu azadiyê bi bi ji kesayetî bi kesekî de û hertim azad be lê ema di bin xwe jî em dikaribin li bi bi rengê qanûnî bi rengê bi rengê destûrî em wî asteng bikin. Bi rengê desthilatdarî em wî asteng bikin. Yani ew Ew di yalî xeyal de pê de hesê azad e lê hemû di yalî hedes de ew yalî rastiya de ne ne azad e. Li hemberî we zaten fikrandirê Marksî derketin. Fikrandirê Marksî Marksî yanî Marks bi xwe got got gerek proletarya di heta demeke diktatoriyeta xwe ava bike û di bin proletarya re yanî bin partiyê proletarya êdî dikane rengekî ji demokrasiyê ava bike. Ev tişta jî zaten yanî hat hilweşandin ji ber ku yanî Serok Apo dibêje, dibêje ev mijara desthilatdariyê ne mijarekî hema hêsan e dibêje dikaribin derbas bikin. Hema tu tevlî bû tu nikanî êdî xwe jê xwe jê veqetînî. Ji ber wê yanê yanê ev tesîra ku çêbû her du fikrandinên lîberalî û fikrandinên ku marksî ava kir û em dîsa dibêjin her du fikrandin jî yanê ne gorayî milet bû, ne gorayî miletên Rojhilata Navîn. Her fikandinek her du yani her du qet ji xerbê derket. Yani ne me afirand. Yani tu carî miletê Rojhilata Navîn tu tu yani tu rolê wî di pêşketina fikrandinên qewmî yan jî fikrandinên marksî yan jî fikrandinên lîberalî de tu carî pêş nekewtin. Heta ku di wê kesayetên yani rewşenbîrên mesela di Sûriye de bûtin. Xwestin hinkî rengê yani piştî salê 1990 piştî yani piştî weşandina Îtîhad Sovyetî xwestin ku hinek renga biguherin rabûn çi kirin tevlîbûnek yani dikare bêje aşlekirin aşlekirinek çêkirin navbera fikrandinên Marksî û navbera fikrandinên Îslamî ji ber wê yani di wê demê de dikare bêje Îslam el Marksî pêşket ew jî tişta jî yani yani tenaqudek bû nikarî çareserî bidiya ji ber wê heta niha Tu carî di Rojhilata Navîn de yan şoreşên fikrî yan jî şoreşên pradîgmî yan jî şoreşên îdeolojî nehatiye avakirin. Di şoreşa herî dawî ya hatiye avakirin dema ku pêxember dema ku îslamiyet bû. Di wê demê de heta niha tu carî ew nehatiye avakirin. Ji bilî got projaya got yanî Ocalan ji ser miletê Îraq kirî. Em dikare niha dikare bêje em di niha em di jiyana me niha eynî wek jiyana ku di salê berî vê sal 1500 sal yanî eynî wek tebîeta çêbûye. Eynî wê balobûna çêbûye. Ji ber wê ji ber ku niha em di balobûnek zihnî re derbas dibin. Wê balobûna zihnî cara yekem proje li gel me heye ku em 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 wê balobûna tije bikin. Ew ji wê proje ku em bêjin netew demokrat. Ew netew demokrata gerek gelek ku wê proje ew vê balobûna diyalog zihnî de were tije kirin. Belê. Mamosta bi rastî têgehek min re te re derbas bû wisa cedem wergirtana ew îslama marksî. Wisa belkî ke temaşevan bêjê bê ka ev çê zara têgehekî nuh e çawa îslamî û çawa marksî. Tevî ku em dizanin ku di civaka me de gelek komunîstî hebûn û pê re jî mirovna oldar bûn. Ser vê dibêjî Yan jî wek teyarekî siyasî, wek ramanekî siyasî îslamî marksî bû. Zanî mamoste, hêviya milet piştî sala 1990 hêviya rewşenbîran û milet û tu nikare bêjî hêviya milet lê dikare bêjî hêviya nuxbê rewşenbîra piştî hilweşandina Îtîhad Sovyetê xwestin got bedîlkî alternatîvkî ava bikin. Ew alternatîva yanî li Rojhilata Navîn tiştek heye vera dibêjin ev jî ji ber ku dîroka dîroka me yî nû ne dîroka kevin dîroka me yî nû ne dîrokî zengîn e tişta. Dîrokî yanî em zanin 600 sal Osmanli hukum kir ji dervayî dunya tişt tune bû. Ji ber ku dîrokî yanî te dikare bêjî zengîn bû dikare lê bikire dikare bê çareserîkê bînê. Dema ku di wê valabûna çêbûyê sala 1990 êdî teyarat hindik bûn li hemberî nifqê seqafê. Yanê yan mecbûr in vegerin xetê îslametiyê yan jî vegerin xetê marksiyê û marksî jî îflas bûye yan jî vegerin xetê lîbraliyê û lîbralî jî zaten ne gorey miletê Rojhilata Navîn. Ha çawa kirin? Di wê demê de kesên rewşenbîr yanê mesela em bêjin heta danê got mesela wek Tayyip Têzînê, wek Abid Cebir ev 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 rewşenbîrên tên naskirin di di nav Rojhilata Navîn xwestin ku tefsîreke yan jî şirovekirineke ji dîrokê re ava bikin li ser esasê Markes yanê yanê xwestin Turas-ı Îslam em bêjin dîroka îslametî bi rengekî marksî şirove bikin Bêjin ji milete re bûrin ev me bedîlekî alternatîvek çêkir ji fikrandirî markes lê ema bi neghekî îslamî bi renghekî em bêjin bi nenghekî dînî hata. Yani wek em bêjin alternatîf tune bû lê bedîl tune bû. Yani wek em bêjin mamosta ew maddiyet tarîxî ye wek rêbazek diyalektîkî marksî ye ew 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 bikaranîn ji bo ku dîroka îslamî û wilo wisa binirxînin. Rast e. Rast rast erê ez tevlî me. Ew wek yani bi bi vê rengî bî. Mebest ne ku em bêjin fikrên dinê ku ne ava bikin. Ji ber ku tune bû xwestin işte aşlekirinekê çêkin navbera îslamiyetê û Markis. Ew aşlekirina jî berdewam nebû. Belê. Yani êdî ew jî nêzî 10 sal li ser vê hat şixulandin. Û li dawiyê yani mesela Taha Abdurrahman bû, Tayyip Têzînî bû, Cabirî bû. Ev ne gelek yani feylesofên dibêjin ê ê ê ku Rojhilata Navîn de li ser vê tiştê hat xebitandin xwestin got yani dibêjin turaz rexne bikin lê ema bi rengekî marksî lê ema ew nebû pê re ne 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 negihîşt encama xwe. Ji ber ku em ez tim yani ez dîsa dubare bikim miletê Rojhilata Navîn miletekî gerek ku te heta ku te projeyekê jê re ava bike dîrasekirin yani jî lêkolînek sosyolojî gelek mezin yani gelek mezin jê re gerek û lêkolînekî felsefî jê re gerek e. Belê mamosta ew tetbîqê cahê ew tetbîqê ku tu bistare yan cahê diya taşne bike nabe. Niha em em jiyan dikin niha em em wek hûn zanin niha îslamî û qewmî netewî ew jî dixwazin aşlekirineke ava bikin. Yani zaten niha hikûmeta şera li Şamê ew qewmiye qewmiye û bûne yek yani li hemberî hinek tiştan. Ji ber ku îslam jî yani bi rengê xwe yê hişk êdî ew jî te ew xwe îxlasek xwe çêbûye û netew perest jî bi rengê xwe yê kevin nama ew jî îxlas bûye. Xwestin yani xwestin wek aşlekirineke çêkin. Ji ber ku niha em niha demê em tê de jiyan dikin dema ku yani herî lewaz di dîro yani dikare bêje îslamete wek wek niha lewaz nebûye di dîroka îslametê de. Ev cara yekem îslametê digine vê lewazbîna û di eynî wextê de projeyê netewperest ew jî giştî wê lewaz be. Ji ber wê yani ev jî tiştekî yani tiştekî balkêş e. Cara di dîroka Netewperestiyê de cara îslam û netewperest negihîştin hev de. Ev cara yekem yani di niha em dibînin digihînin hev de. Ji ber ku her dik jî. Di aloziyeke re derbas dibin, her du dixwazin wek ew ke çêbikin, wek peymangeheke, wek wek îtîfaqê bibirîn yan jî wek em bêjin yanî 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 aşlekirinekê ke karibin her du xwe berdewam bikin. Belê. Mamosta em ê wek rêveberiya xweser em dikarin bibêjin ku wisa nimûneyek Di aliyê ramanê siyasî de pêş xist di civaka me de bi taybet Rojavayê Kurdistanê û li ser asta Sûriyê jî weke ku em dizanin ramanekî cuda ji wan ramanê ku berê li ser dirêjayiya dîroka dîroka Sûrî de ku dihat bikaranîn. Gelo rêveberiya xweser di vê yekê de serkeft yani bibêjin bû Ji wê ji wê mesela el hedatha û teqlîd ew nûjengerî û klasîk jê derbas kir dikarî bû vê vê vên van sînora bişkîne wisa û bi şêwazekî nuh derbasî civakê bibe. Bi rastî rêveberiya xweser di rojayên netew demokratîk ê ku birêz Ocalan yanî pêşniyar kirî ji ser bileta. Ew proje yanî ew xweşbûna wê ev e. Yanî xwe bêje mustelehî proje ne mustelehî yanî tê mane ku ev ya her tim tê dixwere biguhere yanî her tim dixwere ava bike ser vê proje. Ne ne yanî ti çi ferq navberiya rêveberiya xweser û dewletê heye. Dewlet tiştekî hişk e yanî tiştekî sabît e. Rêveberiya xweser tiştekî proje yanî dixwere ji wê yanî dixwere her tim ava bike ser vê pirsê. Ji ber wê ez yanî ji ber wê jî ev ferq û cudabûna bera dewlet yanî navbera projeyê ku dewlet niha yanî dewletê ava kiriye û navbera rêveberiya xweser. Ev yek di dijî niha dikare dikare bêje dewlet niha yanî yanî dikare yanî dema dîroka dewletê di sala 1400 û hinekî de dest pê bûye dema ku Thomas Hobbes nirxandin li ser dewletê kiriye û gotî ev dewlet yanî Lîbîstan Hatiye avakirin hetanî niha dewlet di yekem car di vê lawazbûnê re derbas dibe. Yanî ti carî dewlet bi vê lawazbûnê tune ye. Ji ber çi ye? Ji ber ku dewletê peyman peymanek xwe bi milet re ava kir. Ew peymana çi bû? Bû dikaribe milet biparêze. Yanî ev şert yanî yanî şert û mercê ku dewlet hatiye avakirin wek ku Hobbes me re dibêje, dibêje ev dewlet tê avakirin ji ber ku dikaribe milet biparêze. Ji ber wê jî milet çi dike êdî Azadiya xwe dide vê dewletê, ji ber ku dewlet vê biparêze. Niha niha em giştine asta niha em giştine êdî dewlet nikare milet biparêze. Tê manê ku dewlet êdî înkar dike. Yanî wê peymanê ku me bi dewletê re ava kirî yanî di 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 demîrê milet de êdî nema. Ji ber wê yanî eger ku Hobbes hazir be ê ku ê ê nirxandina xwe ne çê bikiran ê gotibe êdî ti ti yanî ti pêwîstî me bi dewletê nema. Dikare bêje ez karim bi berferî de yani Mamoste Basî der di sala nûdî dem careke dem careke nema mamoste Elezad dixwazin gotinek dawî wisa puxte muxtasar te bibêjî dem nema bi careke Ez dixwazim bes tiştek bibêjim projeya ku yani Netew Demokrat ew serok pêşniyar kirî serok yek yekem car yani hês kir ku di sala nûdî de heta sala 2000 de êdî yani êdî mebest Yanî pêwîsta milet bi projeyekî demokrasî heye. Ew proje jî di salê 2030 hat yanî hat avakirin. Ji ber wê dikare niha bêje zengînbûna Rojhilata Navîn bû projeyek cara yekem projeyek piştî projeya Îslamî projeyek di dest wî de dest me de heye dikare niha li ser wê esasê xwe ava bike. Belê. Mamosta dem nema mamosta Mihemed Ji Başûrê Kurdistanê Derya Skype'ê re bi me re bû. Mamosta ez gelek spasiya te dikim ku tu beşdarî vê xelekê bûyî. Serçava serçava. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi vî hawayî min gihan dawiya xeleka bernameya xwe. Îro ta mijareke din û mêhvan din bimêne di xêr û xweşiyê de.